Denge gel, Denge Kurdistaniye. Jinavindan uçayan radyoya denge gelden başkodarın heja iruçari termehe 2025 inili Brüksel saatine lağmedede. Emen uçayan seresi ve peşkeş bikin demdama azadiya reber apoya. Pişti Civinaden Parti Ayşegül Doğan Müjaren Droje ve Denirhan. Desteri ve Beriya Navendiya Den Partili Navenda Khoya Ankara'yla hev civiya. Civim be serukatiye hev serukan Tülay Hatimoğulları Utuncer Bakırhan Pekat. Müjara Serekeya Civine Banga Ayşti Ucvaka Demokratika Reber Apobu. Dama Civine devam dikir Berdevka Den Parti Ayşegül Doğan derket peşberi çapemeniye. Tekilari Müjarenli serni kaş kirine agahida. Ayşegül Doğan des şankir kud pevajı açtığı de edi ev dikarim be jen neyze ku derbasi qonağa ke nu beben u hagot em dikarın qala çen lingen ve qonağı biken yek jivan le meclisi avakena komisyoneye amadekariyen hukuki dikarim ben xortkerin u amadekariyen yasayı ben beheskerin divi varide bendavari u daxwazen gel jihene em dizanin kule Türkiye açtı çenebe demokratik nabe Ayşegül Doğan diyarker ku drojen ben de hazırıya hıngaven diruki tekirin u haftına xwe uha devam kir. Liguri agahiyen ku bimere hatine par ve kirin ve dina ve hafteye kede hıngaven diruki benabetin. Eme behevre şahidiya hın kediyen diruki biken. Derbare ve mücaredeye gelek nuçeteyin par ve kirin. Emnikarın van pişras biken. Vegden parti emnikarın agahiyen jimere hatine par ve biken. Liguri agahiyan ve ev gaven diruki le başure Kurdistan'ı ben avetin u du çarçovaya bir yarın kongreye pek kede pek ben. Lise rola Dem Parti ya da pevajuye deji Ayşegül Doğan evnir xandın kir. Dem Parti aktöreke sereke ya pevajuye. Jibu serkeftina pevajuye xabat elme be hemu heyza xwed dome. Dive kes leguri qonağa pevaju gihiştiye xwe sisneke u biber persyari tevbi gere. Heri davi jibu persen ve kengi u leku pevajuye be çekbune pek be berya biryare ve ji imrali da xuyaneke vere anna berdevka Dem Parti ev persivda. De çarşuya banga işti ucuvaka demokratika Brez Abdullah Öcalan u biryarın kongreye PKK'de emli bendene ku heftaya be hıngaven diruki verin avetin. Ez ne karım rojeke diyar bebejim. Ev yek ne de inisiyatifa medeye. Aliyen cuda yen ve pevajuye heye. Ve yekser ev eşkere biken. Tegutin ku veli başure Kurdistan'e ev gav ben avetin. Lene zelale kahve de Süleymane yan jile hevlere be. Tene daxwaz ekme heye ev ji davi li şerwere u perskireka Kurd biriyen demokratik vere çare serkirin. Ev bendene ku dinava çen rojande ji Brez Abdullah Öcalan ji li ser ve mijare daxuyaniyek u bangeke bike. Civinen Civaka Demokratik devam dike de çarşuya banga işru Civaka Demokratik areber apodel şırnaku merdin Civinen Civaka Demokratik atlı darxıstin. Civinle parka botaşe yatağa nur yanavçaya cizire atlı darxıstin. Pişti rezgirtine liser pevajuye nivisek hat xuenden. De nivisede hattes şankirin ku reber apo devj zaman ardnigari u nasnamaya gele kurt bernedaye. De nivisede hat gutin ku dive devlet peşiya sazibune veke u mafe gele kurt naspike. Her wuhan nerinen reber apoyaj bu Ruşlata Kurdistan ji ve hatkotin. Çavaku mel rojava gele xwe paras devel Ruşla ji gel vere parastan. Emeli her deri gele xwe bi parizin. Pişti xwendina nivîsê welatiyen pirsên xwe û dîtinên xwe jî par vekirin. Hat zanîn ku li navçeya heza xwe jî bernameya civînên Ayştî û Civaka Demokratik hatlı darxistin. Welatiyên ku tevlî civînê bûn li ser pêvajoyê pirs kirin û nirxandin kirin. Li navçeyên Mêrdînê, Şemrex, Deyrik, Mehsertê, Stevrê, Nirsêbîn û Midyatê jî hevdîtinên bi vî rengî hatin li darxistin. Zeynep Kınacı u Sema Yüce Hatın Biranin Lamede Tevgera Jinen Azat Teja bu bonaya salvegera şahadet Zeynep Kınacı binasnav Zilan u Sema Yüce bir ani.
Merasima biranên li avahiya Dem Partiya navçeya Peyazê Amedê hat li darxistin. Dayîkê naşçî endamên Meclisa Ciwanan a Dem Partiyê nûnerên partiyên siyasî û saziyên civakî û gelek kes tevlî bûn. Piştî rêzgirtinê hevseroka Meyaderê Gurbet Sevîk Tek axivî û diyarkir ku ev di şexsê her du hevalan de tevaya şehîdan bibîrtînin. Piştî axaftinan nameyên ku Zeynep Kınacı binasnav Zilan û Sema Yüceyên ku ji bo rêbera poşandibûn nivîsandibûn hatin xwendin. Bîranîn bi stranên hunermendên Komeleya Çandeya Dîjle bidawî bû. Lamedê ji bo şîna gerilayê HPG serdaneke girseyî pêk hat. Gerilayê HPG Musa Kaya bi nasnav Bahoz Şîlan di 12 Çileyê de li Herêma Zapê de encama êrişa hawayî ya Dewleta Tirk de tevlî karwanên şehîdan bû. Ji bo gerîla Musa Kaya li gundê Balîka yê bajarokê Kaniya Henê ya Elîhê şîn hat danîn. Serdana girseyî bi pêşengtiya Meyaderê hat kirin û li gel rêxistinên civakî ên li bajêr û nûnerên partiyên siyasî gelek kes beşdarî şînê bûn. Dayîka Aştiyê Meyaser Akdağ di şînê de axiviyê got çi dibe bila bibe ev gel ji têkoşîna xwe bi paş ve gav navêje. Bavê şehîd Mehmet Ali Kaya jî diyar kir ku kurê wî tenê ne zarokê wî tenê ye zarokê gelek Kurd hemûya ye û got ji bo rûmet û şerefa gelek Kurd canê xwe feda kir. Ez pê serbilind û serfirazim. Di dema axaftina de gelek caran duruşmeyên şehîd namirin hat berskirin. Şîn wê sê rojan berdewam bike. Mehmet Çakaz bi dersînordarkirina Tirkiyeyê re rûbirû Çalakvanê Kurd Mehmet Çakaz li Almanya bajarê Sêlê bi bahaneya endamê PKK'ye hat girtin û ji aliyê dadgehê ve bi 12 salan hate cezakirin. Çakaz li girtîgeha Üvelsen a Saksonya jêrîn tê girtin û têpayîn ku di cotmeha 2025 de were berdam. Li Tirkiyeyê jî bi bahaneya endamtiya PKK doz li Çakaz hatiye vekirin û doz jî hîna dewam dike. Parêzer Doktor Brons Elberg derbarê Mehmet Çakaz de ji anefer axivî got Çakaz serlêdana penaberiyê kiriye. Her çi qasî serlêdan hatibe red kirin jî îtiraz hatiye kirin. Nabe ku Mehmet Çakaz bişînin Tirkiyeyê. Almanya dizane ku li Tirkiye tu kesek adil nayê dadgeh kirin. Bi taybetî kesên ji doza PKK têne darizandin giran tên ceza kirin. Mixabin raydarên Alman plan dikin ku Mehmet Çakaz dersînorildar bike. Dozgeriya Komarê ya Selê jî di Sisiyê Tirmihê de biryar daye ku derheqe Mehmet Çakaz were dersînordar kirin de wê ji înfaza cezayê din feragat bike. Ev jî tê wê watayê ku Mehmet Çakaz dibin metirsiya dersînordar kirinê de û her kêlî dikarin wî ji girtîgehê derxin û bişînin Tirkiyeyê. Li Hewlêrê di drone hatin xistin çavkaniyên herêmî ragihandin ku şevê din hêzên Amerîkayê li nêzî balafirgixaneya nav Netewêya Hewlêrê di drone xistine xwarê. Ajansê destşan kir ku demên dawî de li Hewlêr, Silêmanî û Kerkûkê droneyên xwekûş tên xistin. Li aliyên din fermî tu daxuyaniyek nadin û raya giştî agahdar nakin. Li Kerkûkê vesîbê teqîneke bi hêz hate bihîstin çavkanên herêmî ragihandin ku berî çend kêliyan di navbera taxa Heybet û balafirxaneya leşkeriya Kerkûkê de dengê teqînek bi hêz hatiye bihîstin. Heman çavkaniyan got ku dibe sedema teqînê ketina droneyeke be. Polîsên Kerkûkê jî ragihandin ku sedema teqînê nayê zanîn piştî lêkolînê ew ê raya giştî agahdar bikin. Rapora Netewên Yekbûyê hevparên Kurêwî ji bo qirkirina Xezayê kar dikin. Raportera taybetiya xaka dagirkirî ya Filîstînê ya Netewên Yekbûyî Fransiska Albens têkildarê êrişên İsraîlê nirxandin kir. Fransiska Albens wiha dibêje balafirên şer yên Fes û 5 makîneyên giran yên xebatê di wêrankirina binesaziya sivîl û jiyana civakî de roleke xirab lîstiye. Bi taybetî hevpara Palantir hevpara Volvo ku makîneyên hilweşandinê şandine û hevparên dareyê yên mezin ku desteka maddî didine İsraîlê. Albens da
daxwaz kir ku divê rêvebir û hevpar jî bersûcê navnetewî li dadgehên cezayê navnetewî bên darizandin. Albense di Konseya Mafê Mirovan netewê Nêkbûyî de axivî û bank li dewletan kir ku têkiliyên bazirganî û darayî yên bi İsraîlê re qut bikin. Albense dubare kir ku İsraîl li Xezayê kampanyayeke qirkirinê dimeşîne. Belê godan ji hemen û çên serî pêşkêşkirin ana xatirî we dem baş.